شاندەیە ناودەوڵەتیە تایبەت ji bo Sûriye Gerbederson ragihand ku ew hêvî dikin proseya pêkanîna Komîta Destûrî ya Sûrî berdewam be. û serokê şanda çekdarên opozisyonê ji bo danûstandinê Nur Sultan Ahmed Tama dibêje ku doza Komîta Destûrî ya herî giring e û duê gerê de û ew navên ku nakokî li ser wan heye di demeka nîzik de wê rêkeftin li ser wan navan were kirin. Di hevdîtinekê de legel ajansa Sputnik Ahmed Tama da zanîn ku du dozên giring derbarî pêkanîna Komîta Destûrî hene. Ya yekemîn danîna navan ku di dema borî de rêkeftin li ser 144 navan hat kirin û nakokî li ser 6 navan heye. Ya di duwan ew a gengeşekirina biryarên derbarî serokatiya komîtê û ê bi çi rengî biryar li ser wê yekê werestandin. Tama da zanîn ku eger di vê gerê de biryar li ser wê yekê neîstandin dibe ku di çend hefteyên bê de di Cinêvê de ew biryar werin standin. Ahmed Tama tekez kir ku nakokiya li ser wan navan ew e ku Rûsya û rejîma Sûriyê li aliyekî dixwazin ew navên mayî ji aliyê wan bin û ew weke opozisyon li gel netewên yekgirtî li aliyekî din dixwazin nav ji aliyê wan bin û serbar kir ku civînên Nur Sultan bi şêweyekî erênî birêve diçin. Li aliyek din şandeyê taybet ya netewên yekgirtî ji bo Sûriye Gerbederson ji kanala Rûsya Al-Yom re ragihand ku danûstandinên di çarçoveya proseya asîtana de erênî bûn di nav de rejîma Sûriye û hêvî kir ku ew danûstandin berdewam bin û hevdîtin li gel aliyên Sûrî li Cinêvê di demeka nîzik de werin encamdan û balkişand ser giringiya pêkanîna baweriyekî di nava civaka Sûrî de. Pederson her wiha serbar kir ku dibe hin riyan bibînin da ku Komîta Destûrî were pêkanîn û piştre kar li ser çawaniya karê wê were kirin. Deh roja pênşemê li paytexta Kazaxistanê Nur Sultan gera 12 ji danûstandinên Nur Sultan an goberiyan ha bi navê Asîtaniya dihat naskirin dest pê kirin û ew yek bi beşdarbûna dewletên gerentor Rûsya û Tirkiye û Îran û şandeyê navdewletî ji bo Sûriye Gerbederson û şandek ji netewên yekgirtî û şandek ji opozisyona Sûrî û şandek ji rejîma Sûriye her wiha şandek ji welatê Ordonê weke çavdêr beşdar bû.